Zilamek û zimanek. Berekol azîzan, ango Celadet Alî Bedirxan. Pelê heke ev zilamê xurt û bi vên peyda bû, zilamek dikare zimanekî ji hevdeketî saz bike û carina zimanekî mirî vejîne. Her wekî em ê niha bibêjin ew zilam peyda bûye û zimanekî mirî vejiyandiye û ew xistiye nav zimanên zindî, nav wan zimanên ku mirov pê diaxivin û mexsedên xwe pê eşkere dikin. Me got zimanên mirî û zimanên zindî. Bêdiro ji awirê jiyanbariyê ve ziman jî wek mirovan û wek her heybarê rehber dizên dijîn û dimirin. Ji zimanên mirî hin hene warkor û kordûn da diçin, di pey xwe re tu tiştî nahêlin, nekê li ne kitêb. Hinên din jî pey xwe re esirînê mezin, kitêbên hêja dihêlin û ew kitêb hetanî îro jî têne xwandin. Lê ew ziman bi xwe mirîne, ji ber ku êdî ew ne zimanê devkîn e û tu kes bi wan napeyve. Li Ewropayê Latînî li rojhilatê nêzînk îbranî zimanê mirî bûn. Latînî îro jî zimanekî mirî ye. Lê herçî îbranî êdî ne zimanekî mirî, lêberê zimanekî zindî ye. Berê ew mirovên bivên di nav cûhiyan de derket û zimanê îbranî vejand. İbranî zimanekî samî, zimanekî kevnar e, hevalê Erebiyê ye. Tewrat yek ji 4 kitêbên mezin pê hatiye gotin û nivîsandin. Bi tenê zanayên pê dizanin û di kiniştan da Tewrat bi wî zimanê dihate xwandin. Herçî cihû bi zimanê din, bi zimanên welatên ku tê de rûdiniştin xeber didan. Yani cihûyan zimanekî millî, zimanekî xweser nîm bû û ji lewra wan bi zimanên xelkî xeber didan. Di sala 1877 da di şerê Urus û Tirkî da zora Tirkan çûbû û herçî milletên Balkanê hene ji destiya Tirkan xelas bûbûn. Xelaskirina dewletên Balkanê nemazê bi destê çarê Rûs çûbû serî û milletê Urus bi xwe bi vî îşê bendewar dibû û rojnameyên Rûsî gelek qala dewletên Balkanê ên nû dikirin. Di welatê Urus da xortekî cihû bi navê Elyezer bin Yehuda hebû. Kurê Yehuda wek her kesî bi vî şerê bendewar dibû û didît ku milletên bindest wek Sirbistan û Bulgaristanê û ên mayîn ji nîrê zorkerên xwe xelas dibûn û digihîştin îstixlalên xwe. Yehuda bi van bûyeran li milliyeta xwe hişyar dibû û li ber helê milletê xwe diket. Yehuda didît ku helê milletê wî ji helê her milletê din xirabtir e. Cihû ne bi tenê bê welat û bê hikûmetin, lê zimanê wan jî nîne û bi zimanên xelkê xeber didin. Xortê cihû qerara xwe da û di dilê xwe de got. Divêt cihû vegerin welatê pêşiyên xwe, welatê kurên İsraîl û dîsan divêt ku cihûn jî wekî xelkê zimanin hebe û têk de pê biaxivin. Ew ziman ji zimanê pêşiyan zimanî îbranî ye. Yehuda hînî zimanê xwe bû û di sala 1878 da qesda Parîsê, qesda vî bajarê mêvanhevîn kir. Li Parîsê Elyezer bin Yehuda têkilî cihûyan Parîsî bû. Elyezer ji alîkî zimanê xwe pêş ve dibir û ji aliyê din da fikrên xwe ên millî belav dikirin. Lê welatiyên wî bi xwe lê radibûn û heya ku digotin ew mirov dîn e. Lê Yehuda guh nedida wan û ji esera xwe a mezin re bi wênekê xurt û mezin û bi serê xwe dixebitî. Yehuda kiribû serê xwe ji milletê xwe ê bê ziman milletekî bi ziman bîne pê. Yehuda bi xwe hînî zimanê xwe hînî îbraniyê bûbû. Niho diviyabû îbraniyê di nav civata milletê xwe da belav bike. Ji bo çandina tovê xwe jêra zeviyekî diviyabû. Di sala 1881 de Elyezer keça mamosteyê xwe ji xwe re anî û berê xwe da Filistînê. Bi wî awayî jinikek hîmê xanimanekê ketibû destê wî. Zarê wê bidana pey. Yehuda bi rêva di vaporê de dersa jîna xwe got û hetanî ku gihîştine erdê Filistînê jîna wî hînê çend pirsên îbranî bûbû. Gava pê li erdê pêşiyên kirin Yehuda gote jina xwe. Ji nihû û pê de em ê bi tenê bi îbranî xeber bidin. İbraniya jinikê gelek hindik bû. Jinikê kir nekir lê mêrê wî ji qerara xwe nevegeriya. Ne hewceyê gotinê ye ku zaroyên Yehuda
Hetanê ku bûne xort ji îbranî pêva bi tu zimanî ne nizanibûn û ji lewre di nav xelkê de lav dihatin hesêb. Lê bi vê laliyê miletê cihû wek miletê din bû xwediyê zimanek, xwediyê zimanekî xweser. Yehuda û xelkê mala wî di ziviriyê de dijîn, lê çi xem? Ji fikirinê mezin re fedekarina mezin dibêtin. Ji ber ku xelk bi dervekê bîra fikra mezin nabe. Yehuda nanê tisî dixwar, lê gava didît ku xelkê mala wî bi îbranî xeber dida, bawer bikin xwe bextiyartîrê mirovên dunyayê de hesiban. Dawiyê Yehuda rojnameyeke bi îbranî belav kir û ji xwe re xwendevanan jî peyda kirin. Di rêva û di hin dibistanên cihû de dest bi xwendina îbranîyê jî kirin. Ji milê din Yehuda ferhenga miletê xwe çê dikir û bêjeyên ku di zimanê mirî de nînin, ew jî pêk ve tanîn. Zimanê îbranî jî di nav cîhan de belav dibû. Di sala 1922 de gava Elyezer bin Yehuda mir, zimanê îbranî yê ku berî 30 salî zimanekî mirî bû, bûbû zimanekî miletekî. Ev ziman îro di Filistînê û di Rex Erebî û İngilîzî de zimanekî resmî, zimanê dewletê û hikûmetê ye jî. Kurdîno, ew e zilamek û zimanek û tiştê ku bi vêna zilamekî tê tepê. Di kar û bi serhatiya vî zilamê de pend û dersekî mezin heye. Herçî miletên bindest û bêziman an bê zimanê nivîskî divêt jê îbretê bigirin. Herçî em Kurd me zimanekî delal heye û em pê diaxivin û piraniya me jî bi vî zimanê pê ve bi tu zimanê nizanin. Bi tenê divêt em hînê xwendin û nivîsandina zimanê xwe bibin. Îro hînbûna xwendin û nivîsandina zimanê mader ji bo her miletê êdî ne bi tenê wezîfekî şexsî, lê wezîfekî millî ye jî. Hecî bi vê wezîfe ranebûne, wezîfe xwe a millî pêk ve neanîne û bi kêrê miletê xwe ve nehatine. Ji bona ku mirov bikare xwe ji miletekî bihesibîne, divêt bi kêrî vî bêt. Piştî ku em Kurd jî wek miletên din bûne xwediyê elfabeyekî xweser, xwendin û nivîsandina zimanê me gelek hêsanî bûye. Tecrîbe şanî daye ku li gorî jîriya mirov, Kurd jî heftekê heta 4 heftan da dikarin hînê xwendin û nivîsandina zimanê xwe bibin. Belê piraniyan Kurdan bi tenê bi zimanê ave û mader dizanin û jî lewre li mal be, li derva be bi tenê bi Kurdî dipeyivin. Lê nav Kurdan da hindikahiyeke kiçik heye û xelkê vê hindikayiyê an di welatê xerîbiyê de bûne, an îro têda dijîn. Tiştê ku ji vê hindikahiyê re divêt, heke bi zimanê xwe nizanin, berê ewilî hînî vî bibin û pişt re di nav mala xwe û bi zar û zêrçên xwe re her wekî Elyezer dikir, bi tenê bi Kurdî xeber bidin. Belê ji wan Kurdan re divêt, gava ji derve tenê mal, her wekî cilên xwe ji xwe dikin û wan bi cilên malê diguherînin, zimanê xwe jî welê biguherînin û bi zimanê kûçê di nav malê de neaxivin û zimanê malê, zimanê mader wek tiştekî miqades hilînin. Em dixwazin behem zimanê xwe, em naxwazin behem zimanê Tirkî. Zimanê Tirkî xera dike mirov, mirov dixwaze zimanê xwe bielîme. Almanî û İngilîzî û ne bi Fransî Am perwerdiya xwe dixwazim bi zimanê zikmakî Ne bi Farsî ne bi Erebî û ne bi Tirkî Zimanê me zimanê Kurdî bikin zimanekê fermî bi Feylî, Goranî, Dimilkî, Soranî, Kurmancî Her herem, her devok, her zeravekî Binivîsênin, bixwênin, bifikrin, bipêvin Çi pêwîstê bikim ji bona azadiya zimanê min Zimanê me dibêjin em hebin yan nebin Zimanê me dibêjin ev Kurdin Êdî bese hew dikarin çanda mayîn kar bikin Êdî beset vê em êdî lê xwedî derkevin